Ev merasîma oxirkirina ekterê Kurd yê naskirî Cuma Xelîl ku bi navê Bavê Teyar navdar bû. Qamişloyî bi hejmareke girs tevlî merasîma oxirkirina Cuma Xelîl Bavê Teyar dibin li Qamişloyê. Hêjaya gotinê ye ku ev bêtirî mehekê li navçeya Bendava Tişrînê şer û pevçûnên giran di navbera çekdarên bi ser Tirkiyê û Hesedê diqewimin û hemleyeke sivîlan ji seranserî herêma Kurdê Sûriyeyê berî didin nêzîkî berên şer li derdora Bendava Tişrînê li dijî êrîşên Tirkiyeyê û grûpên pê girêdayî û ji bo piştgiriya Hesedê xwepêşandan dikin. Bavê Teyar di 17 vê mehê de li gel hejmareke sivîlan berî dabû Bendava Tişrînê got di çalakiyeke protestkirina êrîşên Tirkiyeyê ser herêmên Kurdê Sûriyê bi taybetî ser herêma Kobanê ew beşdar bû. Di 18 mehê de li gorî kes û karên Bavê Teyar û her wiha kesên ku hatibûn birîndarkirin li wê dem li wê derê dûrineke Tirkiye êrîşî sivîlan kir. Li wê Bavê Teyar li wê derê bi giranî birîndar dibe adînî rojê canê xwe ji dest da. Hêjayê bîrxistinê ku Bavê Teyar ev zêdetirî 30 sal in weke şano. Bavê Teyar lehengiya bi dehan skêç, şano û fîlmên komedîk yên kurdî kiriye û kesayeta Bavê Teyar, karakterê Bavê Teyar di hişê bi hezaran li ser gelek nifşan ev 30 sal di hişê civaka kurdî de çesibandibû. Îro Qamişlo bi temamî ji bo oxirkirina Bavê Teyar û hevalên wî li goristana şehîdan amade bû. Zana Omer, Dengê Amerîka, Qamişlo.